Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariyên Kantona Cizîrê destpêka sala 2024 an plansaziya xwe ya kar û xebatan destnîşan kir. Deste bi tevahî beş û komîteyên xwe bi armanca bi cih anîna daxwaz û pêdiviyên xelkên kantonê û zengînkirina xizmetguzarî û jîngehê li ser gelek projeyên xebatê xwe dewam dike. Ji projeyên ku deste li ser kar dike, projeyên başkirina xetên avê, paqijî, xizmeta jîngehê û sererastkirina rêyan û her wekî din in. Derbarê de Hevserokê Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariyan a Kantona Cizîrê Silêman Ereb ji Rojava TV re behsa projeyên herî girîng ên ku di vê salê de hatine temamkirin di nav de projeyên domdar kir. Di derbarê projeyê xizmetê yê di şaredariya 2024 weke ku tê naskirin em niha di meha hefta de ne, ev nîvê salê derbas bû. 2024 gelek kar û xizmet di nava beledî, şaredarî û herêma de hatine meşandin. Bi giştî kar û xizmetên ku şaredarî didine meşandin karên hene daîmî ne, her dem in, wekî karê pêşkêşkirina avê, wekî karê paqijiyê, wekî karê serfsihî û xizmetên rojane yê ku di bajar û gunda de têne meşandin. Ev karekî rûtînî ne û şaredariyê me bi giştî li ser kar gorî derfet û îmkanê ku hene vî xebatî didine meşandin. Silêman Ereb got ku hejmara projeyên ku vê salê li ser kar dikin 202 proje li ser asta kantona Cizîrê ne. Projeyê me yê sala 2024 a 203 proje li ser asta kantona Cezîrê niha hene. Ev projeyê me beşek jê ketiye di nava pratîkê de, êdî tir jî munaqesa, muzayede tiştê lazim di nava şaredariya de tê pêkanîn. Desteya Rêveberiya Xwecihî û Şaredariyên Kantona Cizîrê diyar kir ku niha ew li ser 86 projeyên weke peydakirina avê li gundan, kolandina bîran û serrastkirin û çêkirina riyan û her wekî din dixebitin.